Kofiya li serê min û cilên min ê rengereng Nûrhanê bi destê xwe çêkiriye. Vê jinê parastina kevneşopî û çanda xwe dike. Bi taybetî jî 8ê Adarê nêzîk dibe û her kesî jî berê xwe daye cilên kurdî û her netewek li gorî çanda xwe cilên xwe li xwe dike. Cil û bergên kurdî perçeyek ji çand û nasnameya kurdan e. Ne şaş in dema dibêjin nasnameya civakeke azad jina kedkar e. Vaye Nurhan Fethî Abdullah ev yek pêk aniye. Musamim li werşa Lîlîtim. Nurhan ji biçûkaniya xwe de ji dirûtinê hez dikir û kar kir. Ew niha bi deh jinên din re di terzîxaneya Lîlît ya taybet bi jinan dixebite. Nurhan ne tenê cilûbergên kurdî çêdike, lê belê cilûbergên tevahiya pêkhateyan didirû. Vê jinê di nava çar rojan tenê de bi destê xwe 15 dest cil dirûtin û anîn di mehrîcana wêje û hunera jinê de pêşkêş kirin. Ev mehrecana çêbî me dixwest em şarê dikin em cilê xwe yê kurdî derxin. Rastî her car me danî bes me dikir me lîkanan de vê carê me dixwest em kir erdleziya çêbikin. Ji bo çi karê me çêkirê min bînin cilê Siryaniya min dixwest çêbikim û ê Êzîdiya me çêkirin û ê Ereba û ê ji bo firqa jî me çêkirin. Nûrhanê xwest di 8ê Adara îsal de rengekî nû di nava karê xwe de çêbike. Wê cil û bergên Kurd, Êzîd, Ereb û Suryaniyan çêkir. Ji rengên jinê cil dirûtin û îro di vê pêşengehê de bala her kesî dikişîne. Bi rastî kêfa min gelkî tê. Yanî berê wek gotî di mal de yek şixulî keskekî nedît. Ev mehrecanê wilo kêfa me gelekî tê. Her kes bi cilê me xweş e û cilê me gelkî ecibandin tên. Yanî bi rastî wilo ev mişîn tava xweş bîra dikin û em dixwazin cilê me yê kurdî winda nebin her kes bibînî û her kes li xwe bike. Adare cejn û şadî ye, rengê jinê geştir dibe. Cejna jinan û Newroz li ber deriya ye, her kes amadekariyê wê dike. Terzîxaneya Lîlît a taybet bi jinan jî deriyê wê vekiriye û di nava kar de ye. Hêjayî gotinê ye ku ev terzîxane beriya heşt salan ji aliyê Desteya Çandê ya Herêma Cizîrê ve hatiye avakirin.